Di meha Remezanê de ji te biçû ku derê her kes behsa xwarinê dike, em ê çi hazir bikin ji bo dema fitara. Navê te Şêrîn e? Navê min Şêrîn e. Navê te jî? Navê min Leyla ye. Yek xerbî ye yek aşitî ye ne? Tu çawa gihîşte ba hevdê? Dema tên ba hevdê niketa ser hevde dibêjin. Bê kenûka ser hev dibêjin. Erê. Ne? Pê nefikirîne. Walla tu zanê. Xwe em bijin kemirvanê me jî yek milê aşitî ye yek jî milê xerbî ye. Ew jî ser hevde niketa cara dibêjin ha. Xwedê nike nizanim ez wilqasî nizanim ser xerbî ye bêjin bes ew ser me dibêjin walla. Niha dema em bêjin meha Remezanê xwarinê em bêjin herî hûn çê dikin vir çi ye vê deverê? Xwedê ku tilkin şam borekin, mergeya mehîrê çê dikin, tawa çê dikin. Ev milî we lê vir ka ji te pirsim. Nefs şî. Eyne jî. Eyne tawayê meselen şakiriyê yê meyîrê hesebê ge çê bibid malê de û di rojiyê de yanî wek ana mesela tu sibê bibi rojiyê em tê difikirin bê kam ê çi çêkin sibê. Aha wilo. Uca tê rûnê heya ber wextê ftora maşallah sifrak tê kişandin. Erê wilo. Ji xwe em bêjin dema di rojiyê de jî demdî li hevdu bela dikin cîran û der xwarin jî zêde dibe. Ana jî wilo ye. Ne. Eyne ji xwe zatê du ez li malekê bûm ez ser fitara ba wan bûm. Ji li Qamişlo bûm. Rastî jî got ev xwarinek tenê me çêkî bes xwarinê din hemî cîran e. Got me da wan wan da me ev çiqas baş e. Xweş e. Dan û stendin xweş e di nav orta cîran û cîrana de. Niha em bêjin xwarina we herû kutilk e. Na kutilkî herêma we û vir wek hev nîye. Ne wek hev de. Na ême grover in ê wanê kê wilo muteles tê. Ka bîne çawa? Halo. Ha ev glover e. Ji bo temaşevan jî bîne. Ha. Mesela em bêjin ji ji Qamişlo heya Dêrikê wilo çêdike. Ha. Ji Qamişlo heya Dêrikê halo grover çêdike. Ji rexê tiri Qamişlo vir de yê aşît hê. Ê xerbiya. Hevî hevî xerbiya ne vî aşît yani xweşik bisewirîn. Hê xerbiya şidiye. Goşte, pîvazin, beqdûnisa, tewabilin. Erê. Ev. Ew. Û hûn dixin ser xazê? Em deynî ser xazê em dikelênin û pê kutilkê xwe dankê xwe jî dinmênin û heşwayê çêdikin. Na em bêjin hinek dikelînin hinek jî diqelînin. Ne. Devera we? Ê me jî nefs şîn e. Em jî dikelênin û diqelênin.